هن دۆزگەرên سووریایê di درێژahiya 4 salan de jiyana xwe ji bo derxistin û komkirina belgeyan li ser encamdana tawanên cengî li Sûriyayê xistin metirsiyê de û ew belge niha li devernê nehênî li Ewropa û Amerîkayê veşartîne. Di rêya lêkolînên li ser van belgeyan ku ji liqên parastinê yên Sûriyayê hatine kişandin, dozgerên Komîteya Dadweriyê û Lêpirsînê ya Navdewletî 3 doz li dijî rejima Esed derbarê encamdana tawanên cengî û yên mirovî berhev kirine. Dozger dibêjin ev belgeyên li cem dikarin Esed wekû kes û hin alîgirên wî tometbar bikin. Lê civaka navdewletî ne amade ye Şamê dadgeh bike. Li gor hin diplomasyan netevî hebûna belgeyan ku hin sedemne siyasî nahêlin, tu dadgeheke li tawanên herî metirsîdar ku di vê krîzê de têne encamdan binere. Dadgeha cinayetên navdewletî ya ku di tawanên herî metirsîdar de lêkolînan dike, nikare tu karekî li Sûriyayê ya ku ne endame tê de bike. Herûha Rûsya hevalbenda Sûriyaya sereke, wê mafê vîtoyê di Encûmena Ewlehiya Navdewletî de ji bo rawestandina tu biryarekî di vê derbarê de bikarbîne. Ji ber vê yekê egera avakirina dadgeheke taybet, wekû dadgeha ku piştî şerên Yugoslavyayê di destpêka notî de yan komkujiyên nerawenda hatibû avakirin wê bi temamî tune nebe. Wan dozgeran tekez kirin ku ta tawanbar li Sûriyayê werin cizakirin, divê em li benda guhertina rejimê bin û avakirina komîteyekî ji bo rastiyan pêşan bide, yên ku piştî şerên avxwayî û şoreşan tên avakirin. Wateya ku ev belge divê demê de wê bêsûd bin. Herûha hişyarî li ser windabûn û têkibirina van belgeyan dan. Ji ber di pêşerojê de wê nehêsan be ku dîdevan bûyeran bi wirdî li bîr bînin. Menal Mihemed, Ark.